Di şerkirina li dijî tunekirin û desthilatdariya sîstemên dîktator û faşîst ji gelê Kurd re mîraseke zengîn heye. Ne tenê ew şerê derheqê gelê Kurd de lê belê li hemberî hemû gel û kêmnetewên di Rojhilata Navîn de. Ev mîras di çarçoveya Ronesansa rizgariya Kurdî ya nûjen û hemdem de ye. Di merc û qonaxa ku Partiya Yekîtiya Demokratîk tê de hate avakirin, ji dîroka desthilatdariya tunekirinê ya di Rojhilata Navîn de ne qutkirî bû. Nexasim piştî hevpeymana Adana ya sala 1998 an di navbera Tirkiye û Sûriyê de. Yanî di dema ku valahiyeke di hemû aliyên jiyanê de hebû, PYD hat avakirin û misogerkirina mafê gelê Kurd di Sûriyê de û pêkanîna azadiyê û demokrasiyê ji tevahiya gelê Sûriyê re ji xwe re kir armanc. Bi destpêkirina hezarsaliya duyem li qada Sûriyê û ya navnetewî guhertinên nû çêbûn. Ji bo gelê Kurd pêwistiya vê pêvajoyê bi têkoşîneke siyasî ya karibe guhertinê di navaroka pergala heyî û civaka Sûriyê de biafirîne hebû. Nexasim ku hevsengiyên navdewletî yên nû gef li tevahiya herêmê dixwar. Bi vê nêrîna dîrokî re êdî pêvajoya avakirin û zayîna Partiya Yekîtiya Demokratîk dest pê kir. Pêşengên vê partiyê li tevahiya herêmên Sûriyê dest bi tevgerê kirin. Her wiha gelê Kurd yê li derveyî welêt li benda partiyeke bi vê rengî bû ku guhertinan di dîroka tevgera siyasî û şoreşgerî de derbixîne. Ev yek ne tenê ser asta kurdî bû, lê belê ser asta tevahiya Rojhilata Navîn û cîhanê. Di demekê de ku dijminatiya rejîma Be'sê li dijî Kurdan û tevahiya hêzên demokratîk di asta herî jor de bû, di bîstê Îlûna 2003 de damezrandina Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, wekî partiyeke siyasî, şoreşgerî, civakî hat ragihandin. Sûriyeya ku xwedî dîrokeke zengîn di mozaîk û hevgirtina civakî de ye, PYD'ê ev yek ji xwe re kir bîngeh û ji bo demokratîkkirina Sûriyê xebat û çalakiyên xwe di wê çarçoveyê de meşandin û heta roja îro jî didome. Piştî kongreyê wê yê damezrîner yê ku ji ber mercên ewlehiyê yên zehmet li derveyî welêt pêk hat, endam û damezrînerên wê rastî girtin û êşkenceya hov ya rejîma Be'sê hatin. Nemaze piştî nêzîkbûna rejîma Sûrî-Tirkî, vê nêzîkbûnê hişt ku endamên wê yên li Ewropayê û dewletên cîran jî werin binçav kirin. Nimûne li Iraqê endamên wê ji aliyê îstixbarata Tirkî û yên Be'sê ve li herêmên Iraqê hatin şehîd xistin, ew jî Şîlan Kobanê û her çar hevalên wê, Ciwan, Cemîl, Zekeriya û Fuad. Armanc ji vê yekê ku derbeyekê li partiya nûhatî bixin da ku ramana wê ya demokratîk û pirreng belav nebe û ji aliyekî din ve pêşîlêgirtina ji tevlîbûna bi sedhezaran ji zarokên gelê Kurd û yên herêmê bi gelemperî ji refên wê yên şoreşgerî re. Piştî operasyona şehîdxistina endamên wê yên damezrîner û serhildana Qamişlo ya 2004 an ku PYD'ê roleke girîng tê de lîst, vê yekê hişt ku girtin, êşkence û binçavkirina endamên wê zêdetir bibe, heta ku rejîmê dikarîbû endamên wê tasfiye û şehîd xistin. Wekî Nazlî Keçel ku heta roja îro çarenûsa wê nediyar e û Ehmed Hisên ê ku bi bavê Cûdî tê naskirin, ku di girtîgehên Be'sê hate şehîd xistin. Her wiha Osman Dadelî di bin êşkenciya beşên ewlekariya rejîmê de hat şehîd xistin û bi dehan ji endamên wê û malbatê wan rastî êşkence û hovîtiya rejîmê hatin. Heta ku buhara gelan li Sûriyê dest pê kir û pê re partî derbasî pêvajoyeke nû a têkoşînê bû. Di demeke kurt de partiyê dikarîbû gavên stratejîk di pêşveçûyîna hişmendiya şoreşgerî li Rojava û tevahiya Sûriyê de bavêje. Helbet di her gaveke stratejîk ku partî li dijî rejîmê avêtiye, berdêlên giranbuha daye ku di sîhê tîrmeha 2013 de destên xayin endamê wê yê rêveber Îsa Hiso şehîd xistin. PYD ji nav aliyên yekem ku beşdarî xwepêşandanên li dijî rejîmê bû, ku tê de slogan û pankartên daxwaza azadî, demokrasî û hilweşandina rejîma Be'sê berz dikir. Lê destwerdana hêzên herêmî wekî Tirkiye û Qeterê di meseleya Sûrî de û bikaranîna xwepêşandanan ji bo berjewendiyên xwe yên taybet û derxistina tevlêheviyan di navbera pêkhateyên Sûriyê de Hişt ku PYD xeta sêyemîn ji xwe re hilbijêre ku li ser dirêjahiya aloziya Sûriyê serkeftina wê hate îsbatkirin. Her wiha isbata wê yekê kir ku PYD dikare siberojê bixwîne ku di sîhê Adara 2011 de bi daxuyaniyeke fermî PYD banga yekrêziya aliyên Kurdî kir û misogeriya mafê wî û avakirina Sûriyeke pirreng ne navendî. Ji ber ku PYD partiyeke civakî ye, rêxistinbûyînê û yekîtiya niştîmanî û jiyana hevbeş ji xwe re esas digire, têkoşîna wê bi hevkarên wê yên li ser erdê di sala 2011 de bi damezrandina Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEMê tajedar bû. TEV-DEMê jî wekî yekemîn rêxistina civakî ku gelek aliyên civakî û siyasî dihewîne. TEV-DEMê roleke pêşeng di avakirina Meclisa Gel a Rojavayê Kurdistanê de lîst. Her wiha partî beşdarî amadekirina hevpeymana civakî ya ku ji bo damezrandina Rêveberiya Xweseriya Demokratîk re bû bingeh. PYD yekemîn partî li Rojhilata Navîn ku sîstema hevserokatiyê di pergala xwe de destnîşan kiriye û rêjeya her du zayendeyan di hemû beşên xwe de pêk aniye û di çarçoveya vê tewriyê de jin û ciwan roleke pêşeng di hemû çalakiyên partiyê de dilîzin û ji stûnên bingehîn ên partiyê ne. Ji jinê re têkoşîn û rêxistineke taybet di partiyê de heye û bîroyeke taybet bi kar û barên wê ve mijûl dibe. Her wiha çalakî û kongreyên wê yên taybet hene ku biryar û çalakiyên rêxistinî yên ku li ser pêwistiyên jinê disekine û biryarên rêxistinkirina jiyan û karê wê digire. Jina Rojavayî isbat kir ku di warê leşkerî de jî dikare roleke pêşeng bilîze û vê yekê hişt ku çavên dewletên ku ji azadiya jinê di civakê de ditirsin li ser PYD'ê bên vekirin. Di heman demê de isbat kir ku ew dikare rewşa civakî biguhere û li gorî prensîbên civaka demokratîk û fikrê netewa demokratîk pêş bixe. Li kêleka jinê PYD rol û girîngiyeke mezin da ciwanan jî ku ji wan re mecliseke taybet ava kir. Dîsa kongreyên taybet li ser asta Rojava û Ewropayê li dar xistin. Ciwan jî beşdarî gelek çalakî û xwepêşandanên Şoreşa Rojava yên çêbûn û çê dibin jî dibin. Li kêleka aliyê rêxistinî û fikrî partiyê girîngî da aliyê çandî û sporê jî. Ji bo ku enerjiya wan bêhtir têkeve xizmeta şoreşê de tîma berxwedan ya sporê li Qamişlo û Efrînê ava kir. Ji bo xurtkirina aliyê siyasî, fikrî û zanistî li cem kadro û endamên xwe, PYD akademiyên fikrî û siyasî vekirin ku bi hezaran endam di van akademiyan re derbas bûn. Her wiha PYD gelek kongreyên rêxistinî yên taybet bi partiyê li Sûriyê li dar xist û ev nîşaneya rastî û girêdana wê bi xaka welat ve ye û kombûna gel li derdora vê partiyê hişt ku roleke girîng di mercên vê demê de bilîze. Ji bo ku çalakî û xebatên PYD li tevahiya cîhanê belav bibe, partiyê saziyeke çapemeniyê a taybet bi xwe ava kir. Ew jî di riya Rojnameya Yekîtiya Demokratîk û malpera elektronî ya wê. Di dema ku şer li Sûriyê gurtir dibû û aloziya Sûriyê her û her kûrtir dibû, PYD li pêşiya hemû plan û komployên li dijî destkeftiyên gelê Rojavayê Kurdistanê ku bi saya YPG û YPJ hatine bidestxistin, sekinî. Di riya xebata xwe ya diplomasî û siyasî, PYD dixwaze dengê gel û destkeftiyên wî yên li ser erdê bigihîne raya giştî û komployên ku van destkeftiyan hedef digire, eşkere bike. PYD bi hevalbendên xwe yên demokratîk re bîngeha Federasyona Demokratîk danî. Ku Federasyona Demokratîk di 16 û 17 Adara 2016 de hate ragihandin. Piştre jî ev proje fireh bû ku hinek herêmên din ên Bakurê Sûriyê di nava xwe de hewand û navê wê bû Federasyona Demokratîk a Bakurê Sûriyê û wekî çareseriya aloziya Sûriyê tê pêşkêş kirin. Li ser asta derve jî PYD di riya nûnertiya xwe ya li Herêma Kurdistanê û hin nûnertiyên xwe yên li Ewropayê dikarîbû roleke girîng di lidarxistina civîn, avakirin û firehkirina peywendiyên siyasî bi hemû partiyên Kurdistanî re bilîze ku gelek civîn û şêwrên dikevin xizmeta gelemperî ya gelê Kurd de li dar xist. Her wiha gelek civîn bi Êzîdiyan re li Şengalê û li nûnertiya xwe ya li Herêma Kurdistanê li dar xist. Ji bo nêzîkbûna aliyên Kurdî û yekgirtina refê Kurdî, PYD xebateke berfireh û taybet meşand û gelek civînên şêwirî li dar xistin û her armanca wê ew bû ku Kongreya Netewî ya Kurdistanî pêk were. Di warê navnetewî de jî PYD gelek civîn li dar xistin û beşdarî civîn û çalakiyên navnetewî bû, mîna civîna Partiyên Sosyalîst ya Navdewletî û hevseroka partiyê li Qesra Elysee ya Ferensayê hat pêşwazîkirin. Her wiha beşdarî vekirina nûnertiyên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk yên li gelek paytextên cîhanî bû. Dîsa ji bo danasîna tecrûbeya demokratîk a li Rojava û Bakurê Sûriyê gelek şande ji rêxistinên mafê mirovan pêşwazî kir. Bi vê stratejîya hevpar û siyaseta demokratîk ku nûnertiya hişmendî û felsefeya partiyê ji damezrandinê heta roja îro kir, bêyî westandin û rawestandin, partiyê li ser xeta şehîdên xwe xebata xwe domand û riya ku wan şehîdan li ser bîngeha jiyana hevbeş û wekheviyê vekirin dewam dike û ji bo biserxistina projeya federaliya demokratîk hemû derfet û enerjiya xwe bi kar anî û li ser vê bîngehê Partî kongreyê xwe yê heftemîn yê giştî li dar dixe.